Li derdora gundê Dîwaniyê ya Cindêrsê li herêma Efrînê pevçûnên qutqutî di navbera hêzên YPG yên bi ser partiya PYD'ê ve û çekdarên rêxistina bi navê El Nusra derketin. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin li herêmên derdora gundê navçeya Cindêrsê pevçûnên demkî di navbera hêzên YPG yên bi ser partiya navborî û çekdarên beriya El Nusra ku ji herêma Idlibê hêzên xwe li wê eniyê kom kirin didomin. Li gorî wan agahiyan doh di demjimêrên êvarî de çekdarên El Nusra malên welatiyan yên gundê Dîwanê bi çekên giran kirin armanc û di encamê de ziyan gihişte malên welatiyan. Doh jî şer di navbera Artêşa Azad a Sûriyê û hêzên YPG'ê ji aliyekî û çekdarên Cebhet El Nusra ji aliyekî din ve li gundê Meyremîn ya navçeya Şêrawa ya Efrînê derketin. Lê derbarê encamên pevçûnên ku hîn dewam dikin tu agahî nehatine bidestxistin. Gundê Meyremîn dikeve navçeya Şêrawa ya girêdayî bajarê Efrînê ye. Li bakurê gundê Çilbere yê navçeya Şêrawa dikeve. Li rojhilatê gund jî Herêma Ezaz heye. Hevdemî van şeran jî doh li gundê Dîbewa ya navçeya Cindêrsê ya Efrînê jî di navbera hêzên YPG û çekdarên El Nusra û komên bi ser wan ve şer li herêmê derketiye û bi taybet li geriyên derdora gundê Dêwa û kampa Atmê şerên demkî berdewam dikin. Berî du rojan çekdarên El Nusra êrîşî herêma sînor yê gundê Dîwanê ya navçeya Cindêrsê ya Efrînê kirin û şer di navbera wan çekdaran û YPG û Artêşa Azad derketin.